لهرما سرحت گلک دهواتان دا پرانه جلو برگن گلری لخوا دیکن. باجار وانه جی یک جوان باجارایا. لوانه گلک ترزی بدرونا کنجن کردواری مجول دبن. دناوا وان ترزیان دا هری ناو دنگ کتای مدایا. او ترزی نبتنه کنجن مدرن چه دیگه بله کولینا لسر کنجن دیروکی جی دسکنه و مدلین 1000 سالان پیشیانه ها دیگهینه روژه ایرو و نوجن دیگه. Mesleki anlamda 21 ev 21 salin em karê terzî dikin. Li ser cilên gelerî ji sala 2001 hir ve em dixebitin. Piştî em hatin wanê cilûbergên dawatan çê dikin. û dikin berxwe û me dîtin ku ew çaxî çanda xwe ya Kurdan me nas kir. Me jî hem ji aliyê aborî û hem ji aliyê çandî ve dest bi lêkolînan kirin. Ev kira Sufistanê ji gelek şaristaniya hatiye sentezkirin Şahin Kotay me dide nasîn. Düğünlerde ve özel günlerde tercih edilen Ev kira Sufistanê li herêma me herî zêde tê xwestin. Bi giştî di dawatan da û rojên taybet da dikin berxwe. Em bingeha wê ya dîrokî derdixîne pêş û ev ji le hin şaristaniya nava xwe da dibîne. Pîçek ji şaristaniya Heytiya û Rartuya Medan mînak hatiye wergirtin. Modêla lewendiyê bi taybetî ji şaristaniya Medan tê ku çandeke kurdewari ye. Cilê li ser vê jinê dixabatek arkeolojîk da li ser kavilberekê derxistine holê û ji dema Sumer û Hurya ye. Li ser kirasê wê tiştê herî balkêş jî kulîlkê şilêra bereva jî heye û ev kulîlk li herêma Culemêrgê û Wanê digehin. Biz bu projeden Hekem bêjin em ê dest ji vê projeyê berdin em wî demî neheqiyê li xwe û dîroka xwe dikin. Em xwedî mînakek kevnar û çandiya dîroka bê hem paynel vê herêmê. Ji bo ku çandekî wiha bibin jiyankirin, xebatên me dê berdewam bikin. Arif Aslan, dengê Amerika, Wan.